Nesrîn Doko endama Koordînasyona Kongra Star ji xwe em dizanin berî çend roja di roja şeşê Sibatê de erdhejek li Bakurê Kurdistanê û Sûriyê rû da. Di encama wê de bi hezaran însana jiyana xwe ji dest da. Gelek kes di encama wê de jî birîndar bûn û hîna jî gelek kesê me, gelê me di bin enqaza de ye. Ji bo wê jî em destpêkê de sersaxî ji bo kesên ku jiyana xwe ji dest dayî dixwazin ji malbatê wan re û him jî saxî û silametiyê ji bo kesên birîndar dixwazin, kesê ku hîn jî tedawiya xwe dibînin di nexweşxana de li dervî nexweşxana. Rastî bûyerek pir bi êş û xemgîn bû. Lê em dixwazin zêdetir balê bikişînin ser ku siyaseta ku li ser vê erdhejê hat meşandin him sedemên wê him jî em bêjin rûdana wê. Ji bo wê jî em dikarin binirxînin ku dewleta Tirk ji sedemên wê ne bêpar e. Ji ber em zanin bi salayê ku siyaseta dewleta Tirk li ser gela çawa tê meşandin, yanî siyaseta dewletên hegemonîk bi giştî ku ti cudahiya gelan di navbera wan de tune. Em zanin di vê erdhejê de gelê Kurd, Gelê Ereb, gelê Tirk bi hev re di vê qewimandinê de jiyana xwe ji dest dan û zehmetî kişandin. Ji bo wê jî ew siyaseta ku hat meşandin, em bêjin sekinandina avê ji ber xweza jî di ber xwe dide. Xwezayê helwesta xwe jî danî, nîşan da. Ji bo wê jî gelek Avakirina gelek barajên yan jî em bêjin bendavên ku hatin çêkirin li Tirkiyê ev çend sal ku ew jî sedemek bû ku ev erdhej rû bide. Em xwe dizanin cografyayê Tirkiyê yan jî nîgariya erdnîgariya wê ji erdheja re amade ye. Lê pê re jî siyaseta ku li dijî xwezayê hat meşandin Rê da ku erdhejê ku qes bihêz rû bide û gelek kes ziyan bibînin. Bi hezara avahî hatin hilweşandin. Bi hezara însan jiyana xwe ji dest dan. Lê tiştê balkêş çi bû ku rast rast dewleta Tirk em bêjin akp nexwest ku alîkarî bide van gelan. Yanî eger ekîbên înqazê Karîbûn di roja yekem de, roja duyem de bibin alîkar û hêza xwe hemî têxe xizmetê de, ez bawer nakim wê hejmara kesên windahî û qeys zêde biba. Ji bo wê jî yek aliyê rûyê AKP'yê xirab derket holê. Her kes vê dibîne ku alîkarî neda. Him rê neda ku kes alîkariyê jî bide. Em zanin gel û gelê Bakur Rojhilatê Sûriyeyê rêveberiya xweser bi rojayê li ser sînor ku ev alîkariyê bigî gelê me him Bakurê Kurdistanê him gelê me ku li Efrîn, Cindirêsê û Helebê Şêx Meqsûd jiyan dikin lê rê li ber girt. Ne ekîbên tenduristiyê karîbûn xwe bigihînin wan ne jî alîkarî karîbû xwe bigihînin wan. Ji bo wê jî ev rûyê reş yê AKP'ê derket holê. Hem jî em dikarin binirxînin ku kesê yanî wek kesên ku nemirin jî AKP dixwaze wan bikuje. Ev jî siyasetek bû ku dewleta Tirk da meşandin bi taybet di vê erdhejê de. Ji bo wê jî bangewaziya me ji bo hemû hêzên siyasî, Ji bo hêzên çepgir li Tirkiyê, li Bakurê Kurdistanê, him jî li Sûriyê hemû jinên me ku yani em bêjin çepgir, jinên me ku rêxistinkirî rastî jî ev rûyê reş yê AKP'ê derkeve meydanê zêdetir. Him jî em dixwazin binirxînin ku rastî jî hêzên me yî siyasî bi taybet ku li Bakurê Kurdistanê raste rast xwestin bibin alîkar bi vê erdhejê re, bi gelê me yê Bakurê Kurdistanê re û rastî jî karîbûn xwe bigihînin gel. Yanî dema ku me didît hêzên me yê siyasî, kesên me yê siyasetmedar, rojnamevan û heta gelê me li Bakurê Kurdistanê çawa yê ku karîbûn bibin alîkar, rast rast rojane bi war alîkar bûn. Yanî gel bi tenê nema lê dîsa jî ji ber ku erdhej giran bû. Ji ber ku bûyer giran bû me û qêse însan windahî dan. Ji bo wê jî çi aliyê rêxistinî yê ku gel derket em dizanin ku gelê Kurd bi taybet di aliyê xwe rêxistinkirinê re rastî jî jêr amade bû. Him berê rêxistinkirî bû him jî em bêjin wek çanda gelê Kurd rastî jî ev diyar kir. Wek çandekî ku bûyerek biqewime, êşek biqewime, zehmetîk biqewime ew gela ya bi hev re rast rast em bêjin mubaşer karî bi xwe bigihîne gelê ku di bin enqaza de ye. Û diyar bû jî yanî dema ku me di ragihandinê de gelek tişt dişopandin yek ciwanekî pir balkêş ciwanekî wilo bihêz pir bi temen biçûk bi rastî jî bala me kişand. Ku ji em bêjin ji navçeya Qiziltepe heya xwe giyandiye cê erdhejê û dibêje kes tine alîkariya me bike em bi destê xwe hatin alîkariyê bikin em bi destê xwe hatine miletê xwe ji bin enqazê derdixînin. Ev yek ji rûyê reş yê AKP'ê ku derket holê. Tê wateyê ku rastî jî tiştik nekirin. Ew tiştê ku di ragihandinê derxist AKP'ê dibistanê me amade ne, zanîngehê me amade ne, em rê ji wan vekin. Gelo beriya wê çima tu alîkar nebû? Gelo beriya wê çima te rê da ku avahiyên em bêjin ku zû bên xwarê tu rê bidê? Yanî em zanin şîrketên ku wan avahiya ava dike sêr pehra wê şîrketên AKP'ê ne. Madem kî destê AKP'ê yê rast rast di vê qewimandina erdhejê de jî heye û bû alîkar ku bi hezara însan jiyana xwe ji dest bidin. Ji bo wê jî em wekî Koordînasyona Kongra Star em vê bûyerê him bi xemgînî me pêşwazî kir û him jî em rûyê reş ê AKP'ê şermezar dikin. Em dibêjin heya ku ev siyaset li ser gela bê meşandin wê rastî jî bûyerên hîn zêdetir bi êş biqewimin. Siyaseta ku tê meşandin ne siyasetek em bêjin hema xwezayî tê meşandin û Erdogan siyasetekê normal normal dimeşîne. Pêre jî îlankirina rewşa awarte li herêmên Kurdistanê ev jî siyasetek bû. Em zanin ku Bakurê Kurdistanê û Tirkiye ber bi hilbijartina diçin. Ew dixwaze hinkî vê jî asteng bike. Ji bo wê jî em dixwazin rêxistinên me li Bakurê Kurdistanê, li Tirkiye û rêxistinên me jin bi taybet ji vî tiştê re amade bûn ku em rê li pêşiya siyaseta AKP'ê bigirin û hêdî hêdî ku di hilbijartinê were dijî êdî rûyê AKP'ê derkeve û ez bawerim jî derket. Yanî êdî gelê ku ew rewş bi serê wî dihat hat qewimandin ez bawer nakim wê di demê pêş de dengê xwe yan jî raya xwe ji nû ve bide AKP'ê. Ji bo wê jî di dawiyê de jî em dibêjin sersaxî ji bo malbatê me çi li Sûriyê, çi li Efrîn, çi li Cindirêsê, çi li Bakurê Kurdistanê û em dibêjin em bi hev re van birînê xwe bipêçin, derman bikin û em karibin di demê pêş de rê li ber van bûyerê wilo jî ku bên qewimandin rê li ber bigirin û bisekinînin. Rast me destpêkê jî got dema ku bi xwezayê tê lîstin xweza li ber xwe dide. Ji ber ku navê wê em bi nav dikin xweza. Xweza tişkî ku xwezayî mesela dar e, av e, çiya ye, erd e, evana di nava xwezayê de rastî jî li ber xwe didin. Em zanin bi mehayê dewleta Tirk ku li ser erdnîgariya Kurdistanê em bêjin çekê kimyewî bi kar tîne. Ew xweza ji xwe re li ber xwe bide. Li ser gerîlayên me çekên kimyewî bi kar tîne. Mirov jî ji wê êrîşê rastî jî ziyan dibîne. Mirovên derdor, dar, av wekî din. Pê re jî em bêjin jêkirina darên ku li herêmên Kurdistanê. Dar em zanin çiqas bandora wê li ser xwezayê û xweşbûna xwezayê pê re jî ji bilî xweşbûna xwezayê oksîjena ku dide derdor ev çawa dike. Ji bo wê jî pêlîstina xwezayê rastî her kes giya wê baweriyê. Destpêkê digotin zelzele yan jî erdhej bûyerekî ku xwezayî erdhejê li ber xwe dide û derdikeve. Lê bi vê erdheja dawî. Her kesî fêm kir ku siyasetek bû li ser gelê Kurdistanê û li ser erdnîgariya Kurdistanê ku hat meşandin. Piştî ku bûyer qewimî em dizanin ku dewleta Tirk rê ji avê re vekir, ava Dicleyê re vekir û berda nava Başûrê Kurdistanê yan Iraqê. Ava Xabûrê hinkî vekir lê hîn ava Firatê rê li ber girtî û nahêli ku bigihê Bakur Rojhilatê Sûriyê. Ji bo wê jî eger ne di wê ferqê de ba ku rastî bi bandora avakirina van bendava de yan jî bi bandora girtina vê avê de ev erdhej çêbûye wê rê nedaba û ev av jî venekira. Kêm kêm avê vedike dizane ku çi bûyer qewimîne. Ji bo wê jî pêlîstina xwezayê bû yek ji encamên ku erdhej û qeysî rû da. Em zanin di kesên ku arkeolog, kesên ku erd em bêjin xwendine û ew ê wan li ser in, lêkolînê wan li ser in, her kes vê tesbît dike ku rastî jî bandorik hebû heya ku ev erdhej. Berê erdhej çêdibû û qeysî bandora wê nedibû. Em bêjin 30-40 kîlometr kûrbûna wê di binê erdê de. Lê ji ber ku em bêjin Ew tebeqeyên erdê tê de hejik çêbû nêzîk nêzîkî rûyê erdê bû. Yanî 7 kîlometr heya 10 kîlometr. Ji ber wê jî xirabbûna ku çêbû rastî jî ne normal bû. Berî ana jî em bêjin erdhejin bi bi vê dereceyê çêbûn lê ew qes bandor nekirin. Tê çi wateyê ku rastî jî pêlîstina xwezayê bû bandora herî esas ku rastî jî ev erdhej û qeyse ziyan li derdor xwe çêke û qeyse zarok, jin, ciwan, ixtiyar di bin erdhejê de bimînin û siyaseta ku hat meşandin ya herî giran çi bû ku insan ban dikin, qîr dikin û kes bi hewara wav nayê. Ya ku herî bala mirov dikişîne çawa dengê insan tê tu nikari here bi hewara wî ve. Ne em bêjin aletin hene ku wan derxînin, ne ekîbin rizgarkirinê ku hene ku wan insana derxîne, insanê ku ji tîna mirin, insanê ku ji serma mirin, insanê ku ji birçîna mirin di bin wan enqaza de rastî jî kuştina wan insana hesabê wê ji Erdogan tê xwestin. Hesabê wê ji AKP'ê tê xwestin. Û em gerek vê wek helwest nîşan bidin, wek bangewazî ji bo raya navnetewî, ji bo giştî cîhanê ku hesabê vê komkujiya ku çêbû em karin nav lê bikin ne ne tenê erdhej, wek komkujî ku bi ser gelê me dihat ku hesabê wê di raya navnetewî de ji Erdogan û AKP'ê rast rast bê xwestin.